Ma çû ber zivistan. Derd giran bûn ber zivistan. Derd giran bûn. Çendî buhar wê derbas bûn. Çendî buhar wê derbas bûn. Agirê dilim derman nebû. Agirê dilim derman nebû. Kelaşine derya jine. Kelaşine derya jine. Ez kuştime ve evine. Ez kuştime ve evine. Payizler mevcu duman. Payize mevcu duman. Tefketiye sıfıra gülan. Tefketiye sıfıra gülan. Çendi deman, çendi salan. Çendi deman, çendi salan. Emma nebim ciyuvaran. Emma nebim ciyuvaran. Êvar baş hemû guhdar û bînerên nêzgeha Bûyer FM ji bernameya we, bernameya Hunervîn. Li gel min ez birayê we Îbo Can silavan ji we re rê dikim. Dîsa ji ber sedemeke taybet ku mêvanê vê xelekê nikarîbû li vir amade biba. Lewra ez û hunermendê rêzdar hevkarê xwe hunermend Îmad Xelef em ê vê xelekê pêşkêş bikin. Hêviya me ew e ku bi dilê we be û şeveke xweş. Guhdar û bînerên delal em dîsa vegeriyan bernameya xwe li gel hunermendê hêja û delal hevkarê me hunermend Îmad Xelef û em her stranekê dest pê ke û gotina te pêşî. Gelek spasî bo êvara te jî bi xêr hemû guhdar û temaşevanên radyoya me, Radyoya Bûyer FM, bernameya Hunervîn. Ez îro kêfxweş bûm lo ez hatime mêvanî te û alîkariya te bikim. Rast e em jî gelekî kêfxweş in Îmad ez te timî wilo em hevdû re derbas bin em xelekek xweş timî em wilo pev re derbas bikin û wek te got silavê me ji hemû karmendê êzgeha me êzgeha Bûyer FM û. guhdarê bernameya Hunervîn. Em herim stranekê Belê. mişte guhdarî bikin. Hunermend Îmad Xelef. Ya. Li min borîn gelek sal û dem Li min kom bûn gelek derd û xem Li min borîn gelek sal û dem Li min kom bûn gelek derd û xem Emir diçe bi êş û elem Piştxwez kirim bê bêbextiyê Zeman û yar li min bûne yek Li dora min çi kirin xelek Li min gerandin çerxa felek Ax zeman û yar li min bûne yek Li dora min çi kirin xelek Li min gerandin çerxa felek Piştxwez kirim vê bêbextiyê. Naçin ava ev roj bûne sal Sal dirêjin ez kirime kar Naçin ava ev roj bûne sal Sal dirêjin ez kirime kar Bi ciwanî daye min gopal Piştxwez kirin vê bêbextiyê Zeman û yar li min bûne yek Li dora min çi kirin xelek Li min gerandin çerxa felek Ax zeman û yar li min bûne yek Li dora min çi kirin xelek Li dora min çi kirin xelek Piştxwez kirin vê bêbextiyê. Spas Elî can, spas ji bo te jî. Deng xweş hunermend Îmad Xelef ew dengê buharî, dengê wilo nerm bî xweş nazik. Sav Îvo can, sav ser serê min. De ka em hinek komenta hinek komenta jî bixwînin. Bibînin. Wellahî baş zanê komênt baş derketin em ê wan bixwînin hinekî îro zî bi Îvo can re alîkar bim. Alîkariya min Ji xwe Elî can jî li ser orgê hevalê me û hevkarê me jî. Cîhan gelek silav û taga saeta te xweş Cîhan got wilo taga ta ji hevalê xwe dişîn ji bo ku bên werin li weşanê Selman û Qehreman û Firyal her wiha Delîl, Ciwan bavê Şêrman silavê min û Îbo jî ji te re hene. Silavê me jî ji te re bavê Şêrmanê Delal û Egîd Reşad jî. Egîd Reşad jî silav şandine, silavê me jî ji bo te hene û em bi stranên bernameyê tevdî dikin bi xuşikê kêm diyarî we dikin. Şêrîn Seydo hevkara me hêja û delal jî silav û rêz û Îsad Mesakî. Dibêje bi tewfîq gelek spas û miraet jî û Macid Hesen jî bi xaletê min î hêja û delal ji Elmanya hetanî bi ba me û wilo jî veger em silava ji wer diçîn. Îbo em zê li vir rawestim ê berê xwe bidim cem te kavê diçî dibêje. Ji kesê ji me guhdar û temaşe dike ji xwe min ji rûpela jî re weşana xwe şand û ji kesê di wa rûpela de jî silavê me ji war e. Û ji hemû temaşevana em çi bêjin Eymad? Wellahî em îro wilo dixwazin tev di stran bin. Em tenê komênta û silava me bixwîn û stran. Îca bi xwişka me û Tirkiyê me tije û Elî Can jî me re alîkar çi dibêje em ê bêjin. Elî em herin qurbanim heyran. Ya Allah. Ez navê te nizanim. Ez qurbana wî dengî bi Îbo Can. Gelek spas. Dengê te jî li dinya. Ah qurbanim heyranim navê te nizanim Qurbanim heyranim lê lê navê te nizanim Mêrikê te bimirim bilê dînê Zindanê hemyanim Mêrikê te bimirim birebenê Zemyanê hemyanim. Ay xanim ew xanim em, bavê te zalim em. Xanim ew xanim e dînê, bavê te zalim em. Mêrikê te bimire birebenê, ez ê te bibim em. Mêrikê te bimire birebenê, ez ê te bibim. Hay qurbanim heyranim. Navê te nizanim Qurbanim heyranim dînim Navê te nizanim Mêrikê te bimê bilê dînê Semyanê hemyanim Mêrikê te bimrê bile binê Sermyanê hemyanim. Û tu her hebî. Ez bêjim wê bi dilê guhdar û temaşevanan be. Hêviya me ew e ku Helbet ji xwe. Fermo em hinek komênta bixwînin ka em binerin bê çi komênt ji me re hatine. Em ez ê ji cem Egîd Reşad dest pê bikim. Belê silav ji bo wî. Hebayê Bilqelb, Bavê Rogeş, Îbocan, Bavê Zêrîn û Elxewalî. Qurban. Ciwan Bavê Şêrman silavê min ji te re. Ê wallah Bavê Şêrman wilo çêbû. Em ê em ê timî pêşkêş bikin hema. Mecid Hesên Ehla ibn Xaltî min Almanya Ser çavan ji min re dibêjî spas sabi bavê Îvan bavê Alan. Silav ji bo malbata te jî ku kur xaltikê min e. Mecid Serçava Firyalî Şêx dîsa Mecid. Em dixwazin hinekî wilo. Belê komênta jî bixwînin. Bo ji bo guhdara jin bêjin ev bernama hunervîn heftaney her Roja yekşemê yanî roja lehdê tê pêşkêşkirin. Pêşkêşvanê wê hevkarê min Îbo Can e. Îro ez yanî karim bêjim em mêvan în. Em ê wilo gurzek ji stran diyarî we bikin. Rehetî tineyî komênt û silavê we ne û stran in. Tu dibê çi Îbo? Belê rast e. Em her stranekê cem te Belê. Ka bê tê çi ji me re bêjin? Belê em ê ka bê maestro Elî çi ji me re hazir kiriye em ê em ê li cem wî na Diyarî min bikin. Em ê diyarî te bikin ser çavê min ya. Akîbetê darvano, darvaniyo darvano. Vedan barê girano, darvaniyo darvano. Tu ji kîvetê darvano, darvaniyo darvano. Vedan barê girano, darvaniyo darvano. Ez ê têm û Darvanî me û darvanî Xwedan barê giranî Pêşmerge me û darvanî Ez ê têm moja qarî Darvanî me û darvanî Xwedan barê giranî Pêşmerge me û darvanî Xwedan barê giranî Pêşmerge me û darvanî. Ka ew kira sîngiran darvanî û darvano Bidî û nefiroşî bi erza pêşmerge û darvano Ka ew kira sîngiran darvanî û darvano Bidî û nefiroşî bi erza pêşmerge me û darvanî Ez ê têm û jaqarî darvanî me û darvanî Xwedan barê giranî pêşmerge me û darvanî Ez nafiroşî berzanî darvanî me û darvanî Xwedan barê giranî pêşmerge me û darvanî Xwedan barê giranî pêşmerge me û darvanî. Kî bo destê xwe li deriyê min da Kî bo ket mala bavê min Kî bo destê xwe li deriyê min da Kî bo ket mala bavê min Xwedê bazanî lawkî min e Îşev xwezgînî ji bo min e Xwedê wê lawkî min e Îşev xwezgînî ji bo min e Hatin ser her du çavê min e Hatin ser her du çavê min e. Yadê Hêviya min winda neke bêje Bavê min leza xwe bike lawo Hêviya min winda neke bêje Bavê min leza xwe bike min ji Evîna min dûr nekin xelet Dê min hûn giran nekin min ji Evîna min dûr nekin xelet Nê min hûn giran nekin lawo Me li hev du pîroz bikin lawo Me li hev du pîroz bikin. Hop cemo cemo Cemê dihokê Heramo cemo lolawo Cemê dihokê Heramo cemo lolawo Cemê dihokê Wê wes helande Evê keçkokê Wê wes helandim lolawo Evê keçkokê Wê wes helandim lolawo Evê keçkokê. bi çemo çemo Çemê Mêrdînê Ho bi çemo çemo Çemê Mêrdînê Wê wez helandim lo lawo Wê xwîn şêrînê Wê wez helandim lo lawo Wê xwîn şêrînê Ho bi çemo çemo Çemê Dihokê Ho bi çemo çemo Çemê Dihokê Heramo çemo lo lawo Çemê Dihokê Heramo çemo lo lawo Çemê Dihokê. Spas. Hay gelek spas hunermend Îmad Xelef. Sabe, spas. Walla me xwe sinekî wilo ji bixuşka xwe yî. Gelekî kevn bûne ev stranana wilo Erê walla. xweş in tiştê kevn gelekî Xwedî xweş bo in rast me e. ji bîra jî kirine bi Ne. rastî. Me xwest wilo bînin bîra Tiştekî guhdara û tiştekî hinekê ku xweş e. bîranînê wan hebin Gelek pêr. spas. Sabe. Tiştekî xweş e got tiştekî wilo kevn Sabe. bûye mero Divê divê vegerîn mirov wana. vegerîn wana bi Gelek rastî. spas. Tê Kam komênta hinek bixwîne? komênta li cem te Da baş. bixwînin, hunermend Ez ê ji ji xwarê vi dest pê bikim. Belê, Firyal fermo. silav û rêz dîsa ji bo te jî. Birîndar Hec Elî deng sax be mamosteyê hêja serkeftin gelekî spas. Mixaletiyê min bavê Alan silav ji bo te jî bavê Îvan. Mamoste Ogniyê li Fena Seîd Yûsif sebra min nayê sozdilê ciwanê yella înşallah em karibin vay maestro li vir e û tişna bi bavê Nasiya. Firyal gelek spas ji te re jî Macid Gurzek ji hunermend Omer Alûcî silav û rêz ji bo te jî hunermendê hêja û delal. Silavê min ji te re hunermendê delal. Şiyar Bîco jî silav ji bo te keko. Muhammed El Haj jî êvara te bi xêr Birîndar Haj Elî jî. Emmar bavê Cûdî silav ji bo te jî û ez bawer im li vir name sekinîn ê tiştê hebû li cem min xuya kir me me xwendin. Berzanî bavê Mesûd jî silav ji bo te jî. Merwan Pîrê jî Doktor Merwan ji Brîtanya hetanî bi Qamişlo silava çîne. Em jî silavê xwe jê diçînin. Û va stranê kerem bikin. Ew qas stranê kevnetoreyek te gotin. Min dixwest ez zanim bê çiqa te te ezber kirine te. Xwedê îbo bê yanî wilo merov belkî yanî min nejimartine lê ez bawer im ku hema çawa ji bêrîkê xwe ji destê xwe bavê min jî te dî wek te carna jê zilamê bi emir mezin çawa destê xwe din bêrîka xwe ji bo zaroka şekir di bêrîka wan din. Ez jî karim wan strana mîna em bêjin şekrok yanî li yanî Çilo ez xwe dibînim wilo folklor li cem me wek rêzimanekî û yanî ez bêhtir bala min dikişînim xwedê bo ez bêhtir wilo nêzîkî xwe dibînim yanî stranê min hene ez wana bêjim ez ê ê folklor bêjim wey sabiq sabiq. Kam herin esmerê. Belê mê esmerê jî bêjin. Ez û te em ê pev re bêjin. Em ê pev re bêjin ya Allah. Ka înşallah bê îca guhdar bê dilê wa be ne bi dilê wa be ew ê bi qeymînin. İnşallah bi dilê wa be. Belê. Em çawa dibînin wilo xweş ew jî Helbet helbet. Wallah em bi hestekî xweş dibêjin. Ji hezkirina xwe, ji guhdarê xwe re, ji şopînerê xwe re em wilo dixwazin kêfxweşiyê têxin dilê wan. Ê li vir û ê li derve jî. Îca kerem bike Elî. Oy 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 esmerê vegere wekî berê. Oy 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 esmerê vegere wekî berê. Te bo çîrê neda min biçim herim seferê. Ay te bo çîrê neda min biçim herim seferê. Esmerê lê esmerê lê esmerê esmerê lê esmerê lê esmerê. Esmer çendî delal e, gelek şûx û şepan e. Çavre şewanî xal e, çerê. Koçerê û Koçerê û Esmerê ji xwe. Belê, Koçerê. Yanî ê ku çêkirî li devera Dêrik û stran ji xwe herêma wê mintiqê. Nûjen jî ne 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 folklor e. Lê wilo peyvên wê hinekî wilo yanî bi peyvên folklor, kirasê folklor li vê stranê. Destê te sax be. Erê wela destê sax. Me tiştekî dij bîr kir Îbo can. Her du hevkarê me yî ser kontrolê û besa mubaşir wêşana zindî jî Merwan û Şêrîn jî spasî ji bo wan jî. Ew cunûd il mechûlîn in, ewana leşkerên vejartî ne. Tê komênta bixwîn Îbo can. Ka bê çi daxwazî hene ka. Wela ez bawer im li li hinda Firyal bû Berzanî bû. Hisên Derwîş dikare jê pê dest pê bike. Macid ha navê xwe. Macid Macid Hisên. Bibûre. Em Raed Seîd Cîhan Xelîl Yes'edî Mesakî hunermend ê hêja û delal Hisên Derwîş silavê min ji te re. Silav ji bo wî jî. Û hunermendê hêja û delal Umar Alûcî silavê min jî bo te û silavê hevkarê me hunermend Îmad Xelef ew jî bo te hene. Dengbêja ciwan Rojda Yasîn jî li me temaşe kir silav ji bo wê jî. Şêrîn El Murra Mesel Xêr Em Raid Behzad Şêxmûs Bavê Ciwan hema kul exanî ne Ela Esmerê qeyma pişî eşqerê Wala em ê eşqerê jî çêkin Bavê Ciwan Delel Hunermend Hisên Derwîş Silêman Yûsif Hunermendê Delal Elf Tehîye min Keneda Silav ji bo wî jî. Derwîş Derwîş Îbo can lew semeht ğeniyet we xanima vî bajarî. Walla hek derfet hebe em ê bêjin. Hek dema me li gor tiştê me hazir kiribi. Dema me hebe em ê bêjin ka Silav ji bo Mano ba bavê Maya jî. Herin stranekê Em ê strankê dî jî bêjin. Îro me hatine berê em ê strana bêjin. Ji xwe dilê guhdarayê jî hêdî hêdî jî temaşevan jî bêhtir dibin. Tê çi ji me re bêje? Îbo yan te divê ez bêjim? Tê çi bêje? Yala ez ê mewalekê ji Bexçê Seîd Yûsif em ê bêjin. Ez bêjim tu bêj wek hev. Ferq tune yî tamam. Ez dixwazim dengê te bixwazim. Sabe sabe Îbo can spas dikim. Heyfa çavê reş belek Ketiye destê nezana. Wez çi bêjim ay felek Mêr ne layîqê wan a. Heyfa çavê reş belek Ketiye destê nezana. Wez çi bêjim ay felek Mêr ne layîqê wan a. Yeke wek te delalê Yekî zane dixwazî Ji bo weke bû ka salê Te xwedî bike bi nazî Yeke wek te delalê Yekî zane. Dixwazî ji bo weke bo ka salê te xwedî bike bi nazî. Îro dîlane li gund Sêzerî hatine bi lez Li yekê baş narîrin Çûme tiliya xwe bi gez Îro dîlane li gund Sêzerî hatine bi lez Li yekê baş narîrin Çûme tiliya xwe bi gez. Ez çûme nav dîlanê, min dîtin keçin lewen, li vir û dera hanê bi barekî lê guven. Ez çûme nav dîlanê, min dîtin keçin lewen, ji vir û dera hanê bi barekî lê guven. Îro dîlanê li gund, Sêzerî hatine bi lez. Min yekê baş nerîrin, çûme tiliya xwe bi gez. Û bejna te zêra veke ku ji ta karî hanî. Bejna te zêra veke ku ji ta karî hanî. Belaşî bi hatake ku li devê dikanî. Belaşî bi hatake ku li devê dikanî. Aqûbet lê te bike ku şeva cem dîlanê. Aqûbet lê te bike ku şeva cem dîlanê. Hay Ayman hay hay. Û bejna te zêra veke ku ji taka kemberê. Bejna te zêra veke ku ji taka kemberê. Şîn hat li beriyê ke ku li devê bênderê. Şîn hat li beriyê ke ku li devê bênderê. Aqûbet lê te bike ku şeva cem gozelê. Aqûbet lê te bike ku şeva cem esmerê. Bi derket ha bi derket lo keko bendek venabe. Bi derket ha bi derket lo yabo bendek venabe. Cotêkê boş gund derket lo keko bendek venabe. Cotêkê boş gund derket lo yabo bendek venabe. Bi derket ha bi derket lo keko bendek venabe. Bi derket ha bi derket lo yabo bendek venabe. Cotêkê boş gund derket lo keko bendek venabe. Cotêkê boş gund derket lo yabo bendek venabe. Maşallah. Maşallah. Hîn jî hene, ha. Hîn jî hene. Vana ne Hîn jî hene, me nexwestim gişa bêjin ji bo Maşallah te gelek Sabi, stranê sabi kevnetor hocam. hawiz kirine îmat ez Spas. ber kirine kam herin hinek komênta Belê, kerem kir. Silêman Yûsif hunermendê delal erwah fenanîn Derwîş Îbocan Serçava Yasîn hunermend Yasîn Botan kulê tehiye we te Spas bavê ciwan. Silavê min ji te û grûba Dilûcan jî re û hemû grûbê ku min bi war parve kir weşanda weşana me. Bavê ciwanê delal Allah yes'ed mesakum cemî'an ya ghewalî em tuzra'u l-besme fî en-nufus bi eganîkum r-raî'a. Gelek spas bavê ciwan silavê min ji te û tevayî Endamê grûba Dilûcan û hemû grûbê ku ana me weşana xwe bi war ve bi war parve kir. Hunermend Yasîn Botan, Ecmel Tehîye li Fenan Ra, Hunermend Îmad Xelef û Îbo Can gelek spas û taqem û taqem Bûyer FM. Siwar Pîjo li cem te xuya ye Îmad? Siwar Pîjo Silavê min. Xwarê dest pê bikim. Aha, ke fermo. Doktor Merwan Pîrê silav ji bo te jî dibê bo van stranên xweş silav ji bo te jî. Rewendê Delal Kirîvê hêja hêja silav ji bo te jî. Reqîb El Xeyat gelek spas. Ebdulhemîd Mir'îzan meger êgim xwendin tu gîhaşt bo wana. Ebû Ciwan jî silav ji bo te. Dîsa jî hunermendê hêja Yasîn Botan Yasîn Husên silav ji bo te jî û van nameyên te yî xweş û bedew jî. Carê nas û bavê ciwan ez bawer im li vir cem min ê min li cem min tiştek yanî ez dibînim bi çava xuya bû li cem min name ev bûn Îbo can. دكتور أحمد جي لكم كل التقدير والاحترام مشتاق لكم دكتور جميعا Ehmed Xelo أحلى gelekî أصوات spas. حزني عمر لكم أجمل تحية ماموستا أبدعتوا جاري ناس لافي مشتري فريال الشيخ يسلموا على غنية سعد يوسف رحمة خديلي عبد الحميد مرعي مساء الخير شيرين المرة على الله على هالسهرة الحلوة والصوت والأصوات الجميلة رقيب الخياط مساء الخير لكم ولمشاهدين إذاعة بوير اف ام باڤێ جوانێ دەلال ئەحلا ئیبۆی دەلال gelek spas û hunermend Îmad Xelef. Sax be gelekî spas. Kamê li vir komêta bisekinîne Belê. Îmad û em ê herin stranekê hey hoyarê. Baş e. Ev stranê me gijîm diyarî we dikin. Belê. Silav ji bo Doktor Ehmed Xelo bavê Roma ji vir hetanî cê ku bitlê. Ella îbo kam dem Hey çi bêje. hoyarê. Efa. Hey ho yarim, hey ho yarim Ne kuri miru paşame hatuna men, hatuna men Ne kuri miru paşame hatuna men, hatuna men Ne sultanım, ne sultanım, ne sultanı vivarime hatuname, hatuname. Ne sultanı vivarime hatuname, hatuname. Çavin tene, çavin tene, çavin teyin kani zelal, diru kevan, diru kevan. Çavin teyin kani zelal, diru kevan, diru kevan. Hey hu yare, hey hu yare, ne kuri miru paşame, hatuname, hatuname. Xweş û deng li dinê bê Îbo can. Dengê te jî li dinê be. Destê te sabin Elî can û û vê spas ji bo stranê ez kontrolê. diyarî hemû Erê wella guhdar û bîneran ez dikim. bêjim gerek dilê wa be Îbo cit bê çi? Gerek dilê wa be. Gerek dilê we be ne? Ez li hinkî heta wilo li komênta bigerim li Fermo. cem min car caran bes diçe wilo hinekî telefon ji telefonekî Ez li cem cuda dibe. ez li cem bavê Em ciwan sekinî bûm. Belê. Her em silava ji tevên ku name ji me re rê kirine yek bi yek silavê me ji we re hene. Û em yanî heger daxwazîn hebin jî ê me wek ez karibim bi cî bînim, em ê bi cî bînin ji xwe cihê kêfxweşiya me ye. Nizanim bîn bîra min bê Egîd çi xwestibû, nizanim tiştek hebû stranek hatibû xwestin nema zanim. Heger hat bîra me em ê bêjin înşallah. Ka bira dîsa Erê heger karibe dîsa jî rê bike em bi namekê dî wî. Em bi namekê di te dixesirin. Berê berê. Ma ne ji xwe wek bêjin belaş in. Silav ji bo çi kesî ana nih tevlî me dibe yek bi yek jî Bernameya Îbo Can ku pêşkêş dike heftane ye, hunervîn e û car mêvan dibin, hunermend dibin mêvanî wî. Ji xwe xewka min nayê, belê. Em ê hema ser yekser em ê bêjin. Xwe ji wê telebê xilas kirin Îbo Can. Pişt re heta wilo ca bikûn komên jî hatine û em ê cem Elî derkevin êdî. Xewka min nayê sozî li ciwanê Ne bi roj û ne bi şev havîn û zistanê Xewka min nayê sozî li ciwanê Ne bi roj û ne bi şev havînê û zistanê. Mij te hez kiriye te ji xwe re bixwazim. Nêrgîze û rindê bejin rîhanê. Û tu ji bîram naçe, tu car te ji bîr nakim. Wezî vî dilî gewrê bi te şakim. Tu ji bîram naçe, tu car te ji bîr nakim. Wezî vî dilî gewrê bi te şakim. Xewka min nayê sozî li ciwanê. Ne bi roj û ne bi şev havînê û zistanê. Ne bi roj û ne bi şev havînê û zistanê. Stranek hunermend Seîd Yusuf bû. Belê. Di wan salên ku hûn em ciwan bûn ev dihat di destpêka kasetên doblajkirina kaseta de bû. Tê bîra min yanî ev di dawiya heştêyî de destpêka notî de a di van sala de e Wek hevalkî min digot dublaj dikirin. Got Mistefa niha gişt ser Ebdulhelîm Hafiz kir. Wextê îmtîhanatî min Erê lê guhdar dikir. Qisat heyata Ebdulhelîm Hafiz Hafiz dikir. Ê bi baş e xweş e tiştekî baş e. Ew jî. Ser ket. Na je komênt mal aliyê te î boca. Komênt da bixwînim. Berê xwişka Delal Firyal Şêx dengê we li dinê bi Reqîb El Xeyat Îslam Hesot Fenan Îmad Xelef Merwan Pîrê Fenan Îmad Xelef Exanî Fleklorîye Hilwe Şukren lekum gelek spas Rewend Husên ew jî li me dinere kirî vê Delal Gelekî spas Rewend Ser sera û ser çavan Hunermend Husên Derwîş bidine Şweyid Xurfanî. Yala em karin dawî Em ê dawî em ê herin Xurfanî Husênê Delal bavê Hesen. Ehla wesehla. Serbest Berfo yis'ed li hel mesa yis'ed mesakum ya Rab. Ehla wesehla ser çava. Ronak Remo Reqîb el Xeyat mesel xêr. Reqîb el Xeyat yis'ed Allah yis'edkum yahfizkum. Ehla bernamec ehla fenanîn gelek spas. Derwîş Derwîş eganî te divê عظام في الغربة تدفي العظام تدفئ العظام في الغربة الجمعة صار باش. Timî cem we berf tê min. Erê. Doktor Ehmed Sersera û Serçava Karênas Hazim Husên Yes'ed mesakum cemî'an tehiyatî lekum we li dayfik ji xwe Îmad hevkarê me ye û ew jî karmendê Ne mêvan in em hevkar in îro bi hev re. Karmendê Êzgeha Bûyerê FM e. Min îro ew kir mêvanê xwe weka her car Gula Kurdî Ebdo gelek spas. Reqîb el-Xeyat em bên cem te ca Îmad. Walla tiştê li cem me Smaîl Simo tu bi xêrê hatî silav û rê ji bo te ji vir hetanî bi Almanya û Elî Yûsif jî û Gula Kurd Ebdo Ciwan Serûxan jî her ez navekî bi jor diçim Behzad Şêxmûs jî bidî mewal dema ez feqîr bûm nexwazî ser çava Elî Qamişlo Ciwan wey hele gelkî bi xêr bavê Şêrman el vir ez ê rawestim. Namakê bes ez ê bixwînim. Kerem bike. Mamostê min hêja û delal Abdurehman Mela silavê mişter e. Silav ji bo wî jî. Ji bo dil mer hazir bûyî di weşanê de silavê mişter e û silavê hunermend Îmad Xelef jî bo te Belê gelek silav ji bo wî jî. Û çi kesê li me guhdarî dike hema ka em herin stranekê. Em ê li cem te? Cem min. Cem ne ema min dawî Kam got. herin tu dûr e. Tu dûr e. Bavê Ji Zêrê. berhemên Ronî Can. Tu dûr e. Ya Allah. Vê dûrbûnê dilê me xwar. Mehmûd bavê Şiyar hêv silav ji bo te jî. Ev jî strana hunermend Ronî Can e. Erê. Ez gelekî wilo nizanim awaz kî gotin ê kî. Belê. Ax tu dûr e, tu dûr e, lê dûrbûnê dilê me xwar tu dûr e. Axîna wê çendî dijwar û kûr e. Tu dûr e, tu dûr e, vê dûrbûnê dilê me xwar tu dûr e. Axîna wê çendî dijwar û kûr e. Ax û hewar, ev dilê jar. Ne bersivek ne silavek ne namakê dişîne Ev û demek ev û demek rojên girîn û şîne Ne bersivek ne silavek ne namakê dişîne Ev û demek ev û demek rojên girîn û şîne Ax û hewar ev dilê jar Ma bende war yarê tu dûr e. Şavestiyan li rêka te were ez te bibînim Berakil bin didîtina te û tirsim bimirim nebînim Şavestiyan li rêka te were ez te bibînim Berakil bin bidîtina te û tirsim bimirim nebînim Ax û hewar ev dilê jar Ma bende war yarê tu dûr e. Ax û hewar ev dilê jar Ma bende war ey ma tu dûr e. Wallahi. Wellahî boz nêzîkî te biba. Em cîranê hev in. Em cîranê em ne dûrî hev in. Vayê masak neqeba mudedekî. Saet xweş û deng li dinê be Îbo can. Ez ê hinkî ca te rehet bikim. Stranekî gelekî xweşkêf am jêr te. Belê wellahî ez jî vê stranê hez dikim. Reşan ez bawer me navê te rast got. Şev baş bidine mewal Edûlê bi sewtek nizane ji mir dibêje nizane ji Îbor dibêje ema tehdîd bik. Şêrîn jî silav ji bo te û Mahir êvara te jî bi xêr be ji vir hetanî welatê Tilê silav ji bo te jî dibe Allah yehmîkum û yehfazkum û yudîm aleykum siha û afiyê. Mehmûd bavê Şiyar silav ji bo te Mistefa bavê Yûsif silav bo we ji Dihokê silavê me jî ji vir hetanî Dihoka Behdînan silav ji Ekrem Hesen jî dibêje silav û rêz bidine mewal bilbilê Dilşadê xwe ne mewal e stranî yanî Ew ca meydana bavê Reyan e Îbo can. Li vir Ciwan Sarûxan li vir name bi dawî dibin cem Eyma tiştê xuya çixwe bûn. dema me jî hindik mayî. Erê rast e. Teqrîben çend deq mane Îbo can? Teqrîben du çar deqa pênc Ne deqa ê mayî. tamam belê. Kamê Kam em bi çi dawî bikin? Em ê bi tişkî dawî bikin. Ê ne ca ha Em herin ha. xurfanî kin. Erê wella hevalê me Husên Em herin xwestibû. xurfanî kî. Ji xwe me bi dawî bikin. Bi Bi rastî niza dawî bikin. çawa qediya dema me ha. Çilo bayê saetekî qediya nizanim. Ji ber xweş bû em xwe nehisiyan. Em ê ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînerên bernameya xwe û êzgeha Bûyer FM ez ê xatirê xwe ji wa bixwazim û ez te pevre em ê dîlanek xurfanî herênê. Guhdar û bînerên delal em wisa gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Li gel me û hunermend ê rêzdar hunermend Îmad Xelef em ê herin kurzek ji dîlanê xurfanî, ji stranê xurfanî. Belê, belê, kerem Em ê bike. pêşkêşî we Ka bikin, îcar min bê. hêviya me bi dilê we be. Tu çi tebeqê ji Elê dixwaze em ê bêjin. Ma bera fa be. Yalla. Terxî ji beriyê te êlê canê, qîn ji beriyê te êlê canê, avij kokaçiyê te êlê canê, bêhna gulûgiyê te ê Xwedêyo, bêhna cana min jê te êlê canê, bêhna cana min jê te êlê canê, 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 canê êlê canê, Ramûsanê êlê canê. Herê, herê. Ay hoy tedbinim tenabinem canamın Tedbinim tenabinem canamın Xavne şevab tedbinem lejani Ez lejgerdini vertinem canamın Aşıkı çağışinem kinam Sözleri bejna şirinem tev tev cani Yo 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 Cani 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 li cani Ruhuş bucra musani li cani Arab xat cani li cani Jibul aşi heccu tev tev cani Bejnan ve meydani li cani Rahmel babi cirani kinam Gecik şan bu dilani tev tev cani Yo yo yo. ولا هد ولا dijware Delê delê û delê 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 ho. Meşûmeranê bidare delê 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 sebra dila şûmeranê bidare lê wêra şarê bidare bi qutî û çixare namusa ket bide milê derengel me êvar lê lime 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 sebra dila. Ziravê zirav dibe û qarin nabe. Leylokê ziravê mehbeta dila ra lê nabe. Leylokê ziravê wez dikim nakim cebar nabe. Wer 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 ziravê. Zirav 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 ştav derzî Leylokê ziravê zirav zirav ştav derzî Leylokê ziravê berderîkê mire diberzî Leylokê ziravê dê ramûstan işte bixwazim Leylokê ziravê midgo axû te digo xwezî Leylokê ziravê lê midgo axû te digo xwezî Dana min ziravê. Ziravê lê ziravê lê Leylokê ziravê lê çi ziravê wekerime Leylokê ziravê law ber derîkê min sekine Leylokê ziravê wer ziravê lê ziravê lê Ehmedo ziravê ziravê lê ziravê lê Bavê zêrîn ziravê. Bejnat te gewrê, bejnat delalê, bejnat te gewrê, bejnat delalê, şidlar kirazê, şîvor bîno kav îmadê û henda rezazê. Keçek zaroye, keçek xeşîme, keçek zaroye, keçek xeşîme, rebenê nayê ranazê. Bejnat gewrê gelha hesinî Bejnat gewrê nara hesinî Hoste bi berdanê şagir sekinî Sersîngê gewrê malîno keyfa mezinî Sersîngê gewrê malîno bi keyfa mezinî درد دل من کشری. حیراج بنا راستم بوله دعوت و دیلان گریا لحافا و دوره. دعوت و دیلان گریا لحافا و دوره. ایلام بغلام تاخم سنگو برله. آی لی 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 آی لی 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 ظالم شینوکی. بحيرة من رشابيو بجنا تزرع بحيرة من رشابيو هو بنتو ديلا جريا الحافي جاتيو. Esmera xwe girê da gewra xwe da dûrê. Ay lê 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 ay lê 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 can û meded hewar min û li vê şîno. Ay ho naylo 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 wele tu baxî naylo naylo çûm xweşkev qaçaxî naylo naylo êvarî jî karaxî naylo naylo ramustanek bide min çi bidisî çi qaçaxî naylo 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 naylo.